Heft ciwanên ji Kobanê meha derbasbûyî meha heftan yanî îsal ji bo ku derbasî Ewropa bibin berê xwe dabûn Cezayirê. Piştî digihên Cezayirê bi sê rojan li nêzîkî wan şerek derdikeve. Kesekî Cezayirî kesekî din dikuje. Tevî ku ew ne li cihê kuştinê bûn jî hêzên emnî yên Cezayirê wan digirin û davêjine zindanê. Heta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Piştî lêkolînê eşkere dibe ku tu pêwendiya wan bi bûyera kuştinê re tune bûye. Lê hîn jî nehatine berdan. Birayê girtiyekî ji Rûdawê re got ku wan parêzerek erkdar kirine lê heta niha tu encam nehatiye bidestxistin. Birayê wî girtî her wiha got wan bi dizî peyamek ji girtiyan wergirtine û tê de dibêjin ku ew ji danzdeh vê mehê ve ketine greva birçîbûnê û rewşa wan a tenduristî gelekî xerab e. Dixwazin bi riya Rûdawê peyama wan were belavkirin. Belê me rewşa wan kesên ku li Cezayirê hatibûne girtin hinek mixabin di avê de xeniqî bûn me roj bi roj şopand. Ev nameya wan e ku ji zindaneke Wehranê ji zindaneke Cezayirê ji Rûdawê re şandine xwestin em vê nameya wan belav bikin. Di vê nameya xwe de dibêjin ku tenduristiya wan di zindanê de gelekî xerab e û kesek xwedî li wan dernakeve ji ber wê yekê jî ketine greva birçîbûnê. Comerd Muhammed birayê girtiyekî ku li Wehranê girtiye di zindanê de ji Scotland ji Glasgow li gel min e. Comerd bi xêr hatî dixwazim destpêkê bizanibim niha di vê demê de Rewşa birayê te û girtiyên din di zindanê de çawa ye û çima hatine girtin? Berê her tiştê silav rêz kek Dilbixwîn ji te re û ji guhdarê hîja re. Xwena Rûdaw re ê ku muşkilê milet hil dike û behs dike û hêvî milet hêvî di wan de dibîne ku ji wan re hil dike. Berê her tiştî zaten milet ji ber wedekî derketin, ji ber meîşetê, ji ber emanetê û selametê derketin û variya girtin. Birayê min ew jî der bînî vî miletî derbasî Cezayirê dibe ku sê riyan Cezayir de dimîne mişkile mobinê muheriban bi xwe de çêdibe. Aha şer di navbera muheriban de derdikeve? Şer navbera muheribê Cezayirî û muheribê me Sûrî derdikeve. Li hev yekî Cezayirî tê kuştinê her du holî jî xwe jê ew dikin yanî xwe ji bo koçberan dişon. Belê. Baş ev we avukat girt Comert we muhamî ji birayê xwe re girt. Muhamî çi dibêje? Erê ew kesê hana ku gişkî hatî girtin 20 kes bûn. Ku wextê tê ser wana ê hanê ku perê xwe pêrana posa xwe portê xwe pêrana hukmat dest dê ser her tiştî wana divê bû pênc mehane di hepsê dane yanî ne xwarin dikeve cem wana ne vexwarine ne ziyareteke ne serdane ne muhamî muhamî tenê mehê carekê kanê here cem wana lê gorî ku di rîsalê wan de hatî ji hepsê derketî muhamî ti faydeyê nade wana yanî her kesî muhamî ji wan re girtî me bi xwe di muhamî jî re girtine muhamî ew jî dê ne bersifê dê me. Muhamî çi dibêjin? Nabêjin ev hatine mehkemekirin yan hîn mehkema wan çênebûye? Mehkemê van gişkî derketiye û vana jî hatine berê yanî vana beraet ji wan re derketiye. Muhamî xwe pelgê beraetê ji me re ji mehkemê derxist ji koş kir ku vana îdna berî in. Lê seba çi gotina kes nizane. Derbasî Îspanya dibin. Mudahame tê ser vana vana gişkî têne girtin. Yani vana ne tiştek dîbû û ne jî tiştek bîstibû. Tiştekî din ku hûn bikin tune ye, ma di muhamî jî girtine, muhamî tiştekî nade dest we yanî ev her çiqas berî jî derketine, bê sû jî derketin lê heta niha nehatine berdan. Hûn bi ti awayî nikarin dengê xwe bigihînin birayê xwe? Em ti hawî nikarin dengê xwe bigihînin ji ber ku me pir cara me muhawele kir ku em pîro bes tenê dengê wî bibîsin bi telefonê. Yan kesek herê cem wî yanî her vo tişta me çi xwesta dixwast em bikin em nikarin biginê kî. Em dixwazin yanî di terîqê we re di rê we re ku em di hêvî di we de dibînin belkî dengî wana derkeve. Bi vî miletî ge milet haca wan hebe munezeme têkevin, munezemê hiqûq însan têkevin. Yanî va însana berî ji ber çi ji ber çi sebebê ketine hepsê ye. Ew kesê hana terêne zate mal û milkê xwe firotine, îdeşe zarê xwe kirî, îdeşe malbatê xwe kirî, em çine ciyaneke dinê digerin, neguherin bê Birayê te heta ku xwe gihande wir çiqas mesref kir, çiqas pere da qaçaxciyan Comert? 7500 tenê ji Cezayirê derkevê Îspanyayê û heta Cezayir jî 3500 xwe çû. Yani 11000 dolar da û mixabin li dawê jî li Cezayirê niha di zindanê de ye. Û dervayî perê ku me dayî mihamî ew jî bersifê nadê me, cewabê me nadê me. Yani em rîsalê jê re dişînin dibînê û cewab nadê. Mihamî Cezayirî ne? Mihamî erê bi xwe Cezayirî ne. Baş e. Hûn we qet hewl neda kesek ji we biçe Cezayirê ku bi xwe zindanê ziyaret bike, birayê te meselen yan jî kesekî din bikaribin biçin wê derê wan girtiyan bibînin, rû bi rû bibînin. Ew mecal tune? Ew îsbatî ew wesaiqê hane ku gerek in cem tune ne. Yani mesela êm xal vê derê me ez hîn teze hatime vê derê. Eger îqamê min ez kanim. Yani dê min û dinê jî biçûk in. Hemûyê girtî ji Kobanê ne ew me heft me got heft kes ji Kobanê li wê derê girtî ne. Ew her heft kesê hana girtî hana gişkî ji Kobanê ne rast e. Comer de hêvî dikim yanî hûn jî xwe bigihînin saziyên mafên mirovan li Cezayirê jî hinek hene. Em ê jî hewl bidin yanî bi vî awahî bibin alîkar ji we re. Gelekî spas Comerd Mihemed birayê girtiyekî ku li Wehranê di zindanê de ji Scotland ji bajarê Glasgow bi min re bûye.